Bi bernameya ji Mexmûr dembaş binêrê hêja, binêrê Jin TV. Em îro di bernameya xwe de bi mêvanên xwe re li ser mitîngên ku ji bo azadiya fizîkî ya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan li Bakurê Kurdistanê û metropolên Tirkiyeyê tên meşandin û her wiha şerê taybet yê ku ev vê pêvajoya dawî de dijmin li ser gelê Kurd dide meşandin bi mêvanên xwe Endama Koordînasyona Mesa Îştar Heval Bêrîvan Îşlik re nîqaş bikin. Berên xêretê bername. Belê heval Bêrîvan taybet vê dema dawî de li Bakurê Kurdistanê û metropolên Tirkiye gelek mitîngên mezin ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apo tê lidarxistin. Hûn van mitîngan çawa dinirxînin? Di serî de em jî em bêjin Şehîd Zîlan bi bîr tînin û bejna xwe li ber ditewînin. Hemû şehîdên ku ji bo azadiya gelê Kurd, ji bo tekoşîna jina azad xwe feda kirî em wana bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Bi rastî yanî di pêvajoyekî bi vî rengî de kombûna ewqas însan, bi hezaran însan li qadekî kombûn, mirov tenê weke em bêjin çalakiyekî çalakiyekî siyasî mirov negire dest. Ji ber ku dema ku tu temaşe dikî herikandina gel ya ji bo aşitiyê, herikandina gel ya ji bo qadekî ku em bêjin bi salan e ku di nav em bêjin dagirkerî û çewisandin û bêdengkirinê de ye. Herikandina gelekî ev tê wateyê ku weke îradeya gelekî. Dîsa em bêjî vîna aşitiyekî ku bi rûmet ya ku niha tê meşandin. Vê dide diyarkirin ku aşitî bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêkan e. Dema ku em temaşe bikin yanî di vê demê de yanî li hemberî ev qas em bêjin çewisandin, bêdengkirin, tepisandina gel û herikandina gel ya ji qadekî ku ji bo aşitiyê, ji bo azadiyê û ji bo azadiya Rêbertî. Ev vîna dide diyarkirin ku mirov dikare bêje ev zelalkirina gelekî aştîxwaz e, ev zelalkirina gelekî azadiyê dixwaze û ev azadî wê bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêkan be. Ji ber ku dema em temaşe bikin di pêvajoya niho de didê xuyarkirin çiqas bêbaweriyekî ji aliyê dewletê ve tê xuyakirin, çiqasî em bêjin dixwazin ku bi hemû êrişan gel bêdeng bike û ji vê pêvajoyê bide dûrxistin ji pêvajoya siyasî. Ema ev mîtîngên ku em bêjin tê çêkirin, ev em bêjin kombûna gel ya ku tê çêkirin Îspata gelekî azadîxwaz e, îspata gelekî ku bi rastî jî bi aşitiyekê demokrat, bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ve girêdayene ku û dibêjin ku heya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misûger nebe, wê demokratî, wê aşitî wê neyê em bêjin Tirkiye û neyê Kurdistanê. Ji bo wê çendê gelê Tirkiye jî û gelê Kurdistanê jî em di wê baweriyê de in. Ku ji bo azadî, ji bo aşitiyê di gavên herî em bêjin niha pêş de ne ku ev aşitî û azadî were çêkirin. Ema vê ji dide xuyakirin ku wê bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo were îspatkirin. Belê taybet di van mîtîngan de rolê jin çawa ne? Her wiha tevlîbûna jinê û bi şêweyekî rêxistinî jin xwe tevlîkirina wê hûn çawa dinirxînin? Dema em temaşe dikin yanî ji tevlîbûnê zêdetir jin pêşengiya vê mîtîngê dike. Ji ber ku di vê mîtîngê de em bêjîn jin herî zêde rol dileyze, pêşengtiya jin de tê kirin. Ev dide xuyakirin ku wê jin pêşengiya azadiyê jî bike, wê jin pêşengiya tekoşînê jî bike. Ji ber ku çawa Rêbertî dibêje serdem em bêjî sedsal sedsala jinê ye. Ji bo wê çendê pêşî em bêjî pêşengî kirin û di vê qadê de em bêjî bi dirûşmeyê Jin Jiyan Azadî çawa ku ruh û beden dide wê mîtîngê ku her kes em bêjî dizane ku wê ev azadî bi azadiya jinê ve were misûgerkirin. Di vê derê de jin çiqasî pêşeng e, jin çiqasî di qadê siyasî de, di qadên civakî de, di nava gel de çiqasî pêşengiyê dide diyarkirin û bi vê tekoşînê jî mirov dikare bêje pergala. ku desthilatdarî didê xuyakirin. Di van mitînga de mirov dikare bêje ev pergal êdî yanî gihiştiye wê qenaetê ku wê bi tekoşîna jin wê ev azadî û wê ev demokrasî were em bêjin li ser xakê jî û bi vê ve jî tekoşîna ku Rêbertî ji bona jin dayî pêkanîn tekoşîna ku em bêjin ji bona jin dîsa ji bona civakê heta roja îro berxwedana ku hatî meşandin Rêbertî dayî meşandin ev bi hêza ku Rêbertî re jin vê hêzê pêşengiyê dike. Mirov dikare bêje ev mîtîngê ku tê kirin di pêşengiya jin de Berdewamiya berxwedana ku heta roja îro hatiye meşandin, mirov tenê weke mîtîngekî, pîrozbahiyekî di qadekê de tê kirin wê xilas bibe na, weke berdewamiya berxwedana ku heta roja îro em bêjin Rêbertî, em bêjin hevalên ku gelekî bi qîmet ên ku canê xwe feda kirî bi berxwedanê, bi tekoşînekî heta roja îro anî. Ev mîtîng jî berdewamiya wê ye û ev dirûşmeyên ku tê avêtin jî mirov dikare bêje weke mîrasê Berxwedana ku heta roja îro ji bona me weke mîras mayî û em li ser wê tekoşîna xwe didin meşandine, jin jî li vê qadê de weke pêşeng, weke siyasetmedar, weke rêveberê vê civakê jî pêşengiya vê vê mîtîngê dikine. Belê her wiha paralelê wê hem li Ewropa hem li Başûrê Kurdistanê jî gelek festîval di vê demê de wê de hat çêkirin. Festîvalên ku hem di aliyê çandî hem di aliyê Bi dana nasandinê ya çanda Kurd hem cilûbergên Kurd de yekgirtina gelê Kurd de çi rol dileyîze? Ji bo yekîtiya gelê Kurd rolekî çawa dileyîze te? Yanî mirov dikare bêje vê demê de bi rastî jî yanî yekrêzî, yekdengî û em bêjin li xwe vegerek ya çanda Kurdî hatiye çêkirin. Bi salan e ku gelê Kurd di bin qirkirina çandî, dîrokî, ziman, huner, Di her alî de yanî di bin qirkirinê û çewisandinê de ma. Ema dema ku tu temaşe dikî bi berxwedanekî, bi tekoşînekî roj heta roja îro hatî xwevegerekî ya çandî hatiye çêkirin. Mirov dibîne yanî her cihî de, her derê de û di her mîtîng û festîvalên ku tê çêkirin de çiqas em bêjin di aliyê çandî de dayîna pêş em bêjin nûjenkirina çanda Kurd tê pêşxistin. Ev jî yanî tenê weke em bêjin gelekî ku em bêjin weke Bakurê Kurdistan jî Başûr an jî Rojhilat yanî parçe parçe mirov negirî dest ji ber gelê Kurd yek çanda wê heye, yek em bêjin dîroka wê heye, yek em bêjin zimanê wê heye. Belkî di aliyên lehçe û ew de tê guhertin ema di di kêka xwe de yanî yek yek hebûn e. Ji bona wê çendê roja îro çiqas em dibînin hebûna em bêjin nûjenkirina vê çandê, nûjenkirina ziman, nûjenkirina li xwe vegerandin çiqas hatiye çêkirin. Ev yekrêziya gelê Kurd dide diyarkirin ku wê di demê pêş de jî ev yekrêzî bigihêje armanca ku demokrasî û aştî û azadî were li ser xakê. Di heman demê de di vê derê de em bêjin pêşengiya jin yanî di aliyê çandî û di aliyê hunerî de çiqas li pêş e. Ev jî dide xuyakirin ku jin xwediyê vê çandê ye, xwediyê vê dîrokê ye. Jin pêşengiya wê dike. Pêngava ku em bêjin weke kejekî dayî destpêkirin niha dema jinê ye. Tam di vî demê de wext û demê wê ye ku her cihî em dibînin ku jin çiqas li pêş e. Yanî ev kombûn, ev festîval, ev mîtîngê ku tê jiyan, tê çêkirin didi xuyakirin ku niha dema jinê ye. Ev jî weke jin xwedî li derketin, xwedî em bêjin pêşengiya wê kirin di qadên siyasî, civakî, hunerî, çandî de xwedî li derketina wê, wê bibe bersivek ji bo em bêjin dijmin ku êdî jin xwedî rolekî yê pêşengî ye, jin xwedî rolekî yê azadî û aşitî ye ku Heta roja îro jî ev tê berdewamkirin û wê tekoşîna wê hê xurttir jî bibe. Belê hol bêvan taybetî bi pêşketina pêvajoyê re bi destpêkirina pêvajoyê re em bêjî şerek germ hat rawestandin, şerê rû bi rû yê bi çek hat rawestandin heya astekê lê taybetî şerê taybet yê ku li ser gelê Kurd hîn hat xurtkirin. Hûn vê çawa dinirxîne taybet van salên dawî de? Yanî dema em qala şerê taybet dikî yanî mirov şerê taybet û şerê fîzîkî ji hevdu qut negirê dest. Ji ber ku dema ku di cihekê de tu temaşe dikî heger şerê fîzîkî bi ser nediket tu berê xwe didî dijmin bi rêya şerê taybet êrişî wî cihî dike an jî êrişî wî kesî dike an jî êrişî wî welatî dike. Em dizanîn ku yanî berê de çawa ku şerê em bêjin di aliyê fîzîkî de, di aliyê teknîkî de dihat meşandin, di hinek cihan de em bêjin heta astekê diçû. Ema bi derketina şerê taybet re, dîroka şerê taybet jî mirov dikare yanî dîrokekî dirêj e ku bi salan e ev şer tê meşandin. Yanî blokên ku hatiye avakirin bi taybet yanî kesên ku ji bo vî şerê amade kirin em bêjin di nava civakê de cih kirin yanî di vê pêvajoyê de jî yanî tam vî şerê taybet rola erkê xwe leyîst. Rastî kesê yanî her kes mirov dikare bêje ku ji vî şerî bandor bû. Ji ber ku ji ber çi yanî em bêjin ji vî şerî bandor bû? Di roja îro de dema em berê xwe didînê yê ku herî zêde em bêjin vî demî de Yanî rol dileyîze em bêjin medyayên civakî ne, torên em bêjin sosyal medya û dîsa em bêjin di aliyê teknîkê de yanî rolekî giring di di şerê taybet de dileyîze. Ev yanî di destê her kesê de, di her malekê de, di her destê her ciwanekî û her zarokekî de heye. Bêguman yanî ev şerê ku li ser medyayê tê meşandin jî mirov dikare bêje, Yani di vê serdemê de dihêli ku hemû nûçeyên ku tê weşandin bi awayekî derewîn bê weşandin. Mirov vê wisa pênase bike. Ji ber ku kesekî ku ji vê bandor nebe mirov dikare bêje gelekî kêm in. Yên ku bandor jî nebe bi çand û huner em bêjî hebûna xwe ve girêdane ema tu bixwazî nexwazî di nava civakê de dema ku yanî bandorkirinek tê çêkirin giştî civakê li ser bandor dibe û kesê ku bandor jî nebe bi vê ve Mirov dikare meyla wî wî rexî ve diçe. Yanî di vê pêvajoyê de yanî dixwazin ku gel bê bawer bihêlin. Gel ji tekoşînê dûr bixînin, ji rêxistina heyî dûr bixînin. Dîsa em bêjî dixwazin ku bi rêyên cuda cuda bi rêyên madeyên huşber, bi rêyên em bêjî fuhuş, bi rêyên em bêjîn dîsa sîxurtiyê dixwazin ciwanan, jin bi vê ve bide girêdan ku ji pêvajoya heyî, ji rastiya heyî dûr bikevin, ji em bêjî hebûna xwe, ji rastiya welat, ji çanda xwe, ji zimanê xwe, ji dîroka xwe dûr bikeve. Ev niha tam li ser kar e. Yanî mirov niha wê rewşê dibîne ku di Kurdistanê de yanî ev tam li ser kar tê meşandin. Şerê taybet jî yanî mirov tenê weke şerekî ku bê û derbas bibe na. Ji ber ku şerê taybet mirov dikare bêje şerekî ku ewqas bi zirav e, yanî te hay ji xwe nebe, yanî bê ku tu ferq bikî tu berê xwe dî tu ketiyê. Ji ber ku ewqas bi zirav yanî kar didin meşandin çawa ku tu wêneyekî neqş bikî ewqas bi ziravî, bi plan, bi proje şerê taybet xwe nava civakê de dide bicihkirin. Li ser vê bingehê yanî çawa ku tu li hemberî wê tekoşîn jî bikî ev ji rê û rêbazên wê yên cuda hene tabî kî. Ema rastî yanî tekoşîna ku îro em bêjin li qadan tê meşandin, mitîngê ku tê çêkirin, mirov dikare bêje yek ji bersiva dayîna şerê taybet e ku bêbawerî hiştina gel çawa dibêje ku em bawer in ji pêvajoyê ku wê aştî ser bikeve, wê azadiya Rêbertî misoger bibe. Ev jî mirov dikare bêje bersivek ya şerê taybet tam ya vê pêvajoyê ku dide ye. Yanî çawa şerê taybet îro li ser kar e ku gel bê bawer bêxe, gel bê em bêjî hêviyên wê ji welat qut bike, ji azadiyê qut bike ema gel bi rastî jî bi mîtîng û festîvalên ku roja îro tê meşandin bersivekî baş ji mûna şerê taybet daye. Belê heval Bêrîvan taybetî wargeha Mexmûrê ji avabûna wê heya niha ji roja ku ji Bakurê Kurdistanê koçber bûne heya roja îro hem di aliyê fîzîkî de bi şerê dewleta Tirk û yên destê wan ê vireheyî bi pê re rû bi rû hate hem jî taybet şerê taybet li ser hatiye karanîn. Çi astê dihat karanîn û her wiha gelê wargehê çiqas jî van şerên taybet bandor bûne, bandorbûna wan çiqas kiriye bersivdayîna gel ji bo şerê taybet yê wargehê çawa bû? Hûn dikarin nava van sala de çawa binirxînin? Yanî gelê wargehê wekî we ji behsê kirî ku yanî bi salan e ku çawa ku penaber birî Heya roja îro hatî em bêjî wargeh wargeh çawa ku dijmin bi awayekî fîzîkî yanî êrîşî wan kir, qetil'am ji di nav xwe de çêkirin, revandin çêkir, girtin çêkir. Em bêjîn di aliyê embargoyê de li ser wan şerê taybet da meşand. Heta roja îro jî yanî ev tam yanî demê xwe de ku şerê taybetekî gelek berfireh û bi plan li ser wargehê tê meşandin. Gelê wargehê roja îro jî em bêjin di nava em bêjin çemberekî ya şerî de her çar aliyê wê em bêjin di nava embargoyê de dîsa em bêjin di aliyê çûn û hatinê de di her alî de yanî embargokekî li ser gelê Kurd yanî gelê wargehê tê meşandin. Ema ya rastî yanî dema ku tu temaşe bikî yanî dîroka vî gelî ya ku tu yanî temaşe bikî ku êrişên ku li ser hatî meşandin bi her alî ve di aliyê şerê taybet de jî di aliyê şerê fîzîkî de jî vî gelî ev pêvajo derbas kirîne ku heta roja îro jî hatiye. Ema berxwedaniya ku kirî em bêjin tekoşîna ku dayî meşandin bi nirxê xwe yên şehîd û em bêjin tekoşînvanê xwe ve girêdayîn û bi xeta ku li pey ketî heta roja îro xeta Rêber Apo dihêle ku êrîşên dijmin her çiqasî em bêjin bandor li ser tê kirin jî yanî bêguman yanî ne mimkîn e ku em bêjî civakekî evqas yanî ne ewqas mezin e ku bandor li ser neke dîsa em bêjî destê ji derve yên ku di nav de em bêjî di aliyê teknîk û teknolojiyê ku bandorê ku li ser tê kirin bêguman yanî bandor bûye. Ema yanî nehatiye asta ku ku wê tune bibe. Heta roja îro jî em bêjin hemû êriş li ser hatiye meşandin ku vê wargehê belav bike, vê wargehê bê îrade bihêle, vê wargehê ji hevdu bêxe. Ema heta roja îro jî yanî ev em bêjin şerê he ser neketiye bi berxwedaniya vî gelî, bi girêdaniya vî gelî ya bi xeta azadî û xeta rêbertî ve nehiştiye ku em bêjin şerê taybet yê ku hey bigihîje asta serkeftinê. Belkî bandorî hebe, belkî hinek caran de sistayî çêbî, belkî hinek caran de em bêjin xeletî hatine jiyankirin, nebesî hatine jiyankirin. Ema astekî ku ser bikeve pêk nehatiye û ya ku em bêjin niha heta roja îro jî pêk hatiye xeta berxwedanê ye ku gihişte roja îro astekî herê bi jor jî. Belê heval Bêrvan, taybetî dema mirov temaşe dike niha di malê me hemiya de hem talî bijî televîzyon heye ku rojane bi bernameyên xwe Sîstem dixwaze civakê bêxe bin bandora xwe de û tu temaşe dikî destê ciwanê de heta ciwan zêdetir destê zarokekî di sê salê de jî telefonekî heye bi demdirêj wextê xwe pê re didin mecûrkirin. Ev ne jî gelek caran dibin rêbazekî şerê taybet dibin amûrê şerê taybet. Mirov çawa dikare xwe li beramberî şerê taybet biparêze? Çawa dikare li beramberî wê berxwedanekî bide meşandin? Yanî şerê taybet rastî tam di demê teknolojiyekî ku îro roja îro de hemî şerê xwe li ser wê dide meşandin. Em bêjî berê de bi kesan dida meşandin. Yanî berê ji ber ku aliyê teknolojî de ne ewqas pêşketî bî her malekê de em bêjî telefon, televîzyon tiştên bi vî rengî nebî. Bi kesan em bêjî rojekê kesekî ji bo şerê taybet rê dikir cihekî ku Yanî em bêjin di wê salê de yek kes du kes jî yanî ji bo şerê taybet bide îqnakirin, bawerkirin ji bona wê em bêjin ji bona wê dewletê bez bî. Ema roja îro de tu berê xwe diyê di yek deqeyê de, di yek saetê de dikare giştî cîhanê bixe bin bandora xwe de, bandor bike û li ser em bêjî hebûna xwe bide berdewamkirin. Em jî weke gelê Kurd rastî yanî parçeyek ji vê civakê ne, em bêjin parçeyek ji vê cîhanê ne û di nava cîhana teknîk û teknolojiyê de jiyan dikin. Tu bixwazî nexwazî teknolojiya tê karanîn ji bona me hemûan ji xeter e. Ema bikaranîna wê, dîsa em bêjin bandorkirina wê. Dema em temaşe bikin yanî pêwîst e ku em çawa li nûçeyekê temaşe bikin. Pêwîst e em hemî yanî di vê ferqê de bî. Em çawa guhdar bikî, em çawa belav bikî. Divê her kesê ku ku em bêjî ji bo nekeve xefka şerê taybet e, bi guman temaşeyê hemû nûçeyan bike. Bi guman temaşeyê hemû belavbûnên ku tê kirin. Bi guman temaşeyê em bêjîn Dîsa yanî tiştên ku civakî yên ku tê belavkirin, gotinên ku tê kirin bi guman nêzîk bibe. Ji ber ku roja îro de her tişta ku tê kirin di bin kontrola dewletê de, di bin kontrola şerê taybet blokên ku tê avakirin cuda cuda li her cihekê li gorî wê şerê taybet dimeşandin. Em bêjin weke warge li gorî çi pêwîst e ku vê wargehê vale bike an jî bêxe bin bandora şerê taybet de li gorî wê nûçeyekî ku bala vê wargehê bikêşe û Rojevên heyî biguhere. Dîsa em bêjin li Bakurê Kurdistanê ji bo ku rojeva em bêjin azadî, demokrasî, azadiya fîzîkî ya Rêbertî biguhere tu berê xwe diyê em bêjin bi kuştina jinekê, bi girtina em bêjin yên ku em bêjin madeyên hûşber dişixulînin, dîsa bi amûrên em bêjin xumarê dileyîzin. Bi wê awayî. Her cihekî li gorî ku zeîfiyê wî di kîjan astê de ye, li gorî wê şerê taybet dimeşandin. Li ser vê jî yanî em bêjin li torên medyayên civakî de rastî ev li pêş e ku roja îro de çiqas tê meşandin. Li hemberî wê xweparastin yanî ya asta herî jûr de ye ku tu xwe biparêzî û bi guman nêzîkî nûçeyên ku tê belavkirin, Çi nûçe dibe bila bibe, pêwîst e tu bi guman nêzîk bî. Du xalê bingehîn ku ji bo ku em xwe biparêzin şerê taybet hene, mirov dikare vî rengî bîne ziman. Yek ji wan jî em bêjî hişmendiya welatparêzî ye û vegera li cewherê xwe ye. Ji ber ku eger kesekî bi welatê xwe ve girêdayî be, bi xaka xwe ve girêdayî be, bi dîrok û ziman û çanda xwe ve girêdayî be û bi em bêjî ji nû ve vegera xwe cewherî, cewherê xwe zivirandin be, wê tu şerê taybet nekare ku hişmendiya wî têk bibe. Yanî mirov dikare vî xalî de wê bigire dest. Ev zelal e ku li hemberî şerê taybet, şerê taybet têk bibe. Xala duyem jî em dikarî bêjîn dîsa em bêjin xwe rêxistinkirin û Em bêjî jiyana komînal e. Ji ber ku dema ku kesekî ne rêxistinkirî be, ne di asta fêmkirina şerê taybet de be, ne di asta fêmkirina hebûn û cewherê xwe de be, ne di asta xwe rêxistinkirina xwe parastina cewherê ya ku li civakê de tê meşandin de be, wê şerê taybet wê şerê taybet wîna têk bibe. Dîsa em bêjin şerê taybet dixwaze çi bike? Şerê taybet dixwaze em bêjin SSZ'yê yanî bide pêş. Her kesekî bêje her tişt ji bûna me, her kesekî bêje ez tenê heme. Li hemberî wê ji bo ku tu şerê taybet têk bibî pêwîst e em jiyana komînal bidî avakirin. Jiyana komînal li ser bingehê em bêjî xwe rêxistinkirin, parastina xwe xurtkirin. Dîsa em bêjin xebatên xwe yên meclis, xebatên xwe yên komîna, xebatên xwe yên civakî, yên çandî, yên hunerî xurt kirin. Mirov dikare bibe bêje heger di vê aliyan de civakê xwe bi rêxistin kir, xwe bi komîn kir, meclisê xwe xurt kir, wê demê mirov dikare bêje wê şerê taybet negihê astekî ku em bêjî ser bikeve. Bila vir bêrivan taybet dewlet jî gelek giringiyekî mezin dide malbatê ku bikare sîstema xwe li ser civakê bide pêkanîn û bide qebûlkirin. Taybet rola malbatê di xwe parastina şerê taybet de çawa ne? Mirov dikare çawa şîrove bike? Mirov dikare bêje malbat bingeha avakirina civakê ye. Ev ji beşekî ku civak roja îro heta roja îro xwe li ser dide meşandin, xwe li ser wî bingehî dide meşandin. Ema malbatekî çawa? Yanî dema ku tu aliyê dewletê de temaşe dikî malbat yanî em bêjî weke parçeyekî ji dewletê ye ku çawa dewlet îro xwe li ser civakê dide meşandin di malbatê de jî weke dewleta biçûk mirov dikare pênase bike. Ema yanî di nava civakekî ku demokratîk de azadîxwaz de em bêjî Li gorî paradîgma Rêbertî dayîna meşandin, azadîxwaziya civakê, azadîxwaziya jin, demokrasî, mirov dikare bêje her malbat ji bo ku li hemberî şerê taybet xwe biparêze, pêwîst e weke akademiyekê bê destgirtin. Heger malbatekê de perwerdekirina zarok nebe, heger malbatekê de fêm em bêjî fêrkirina çand û ziman û huner û dîroka gelî nebe, Wê demê ew malbat bi temamî wê bikeve di bin bandora şerê taybet de. Rola malbatê mirov dikare bêje heger her malbatek di mala xwe de em bêjî taybet di pêşengiya jin de. Yani jin pêwîst e di malbatê de astekî ya ku weke mamostayekî ya akademî çawa perwerdeyê bîrdozî, îdeolojî dide meşandin. Pêwîst e di malbatekê de jî bi vî rengî erka jin yanî pêwîst e ku di malbatê de bê meşandin. Perwerdekirina zaroka, kontrolkirina em bêjin em beşên teknîkî yên ku tê meşandin di wê malbatê de di bin kontrola wê malbatê yanî wê dayik û bavên ku di wê malbatê de bê meşandin li ser bingehê ku xwe rêxistin kirin, li ser bingehê ku welatparêzî, li ser bingehê ku dîroka xwe zanîn, li ser bingehê ku em bêjîn zanabûn û rêxistinkirinê heger di malbatê de ev tişt bê pêkanîn Mirov dikare bêje wê şerê taybet ji bandor li ser wê malbatê neke. Yanî malbat mirov dikare bêje beşekî ku bingeh e ji bo rêxistinkirina civakê jî. Li gorî wê yanî her malbatekî û hey pêwîst e li hemberî şerê taybet baldar be û li hemberî şerê taybet hişyar be. Ji ber ku 24 saeta şerê taybet li ser kar e. Heger ku weke civak, weke kes, weke malbat em jî ne li ser kar bî, em jî li hemberî wê ne di em vê jî çawa ku ew di cepheye de disekine ku valahiyekî biçûk bibîne xwe bigihîniyê, pêwîst e em jî weke civak jî li hemberî şerê taybet 24 saeta li ser kar bî, 24 saeta baldar bî û her tim cewherê xwe nû bike. Heger em bîn em. Heger em li cewherê xwe zivirî, heger me çand û huner û hebûn û dîrok û zimanê xwe da jiyanê kirin, wê demê bê guman wê şerê taybet ser nekeve. Berê heval Bêrîvan taybet bi di pêşketina pêvajoya civaka aştî û demokratîk re taybet li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan êrişekî yê şerê taybet yê zêde hat meşandin di vê demê dawî de. Hûn vana çawa dinirxîne? Hem di aliyê medya civakî jî hem jî rû bi rû di nava civakê de ev gelek kesên ku xwe bi navê Kurd nav dike lê li dijî pêvajoyê, li dijî azadiya gelê Kurd xwestin bi navê Kurdîtî gelek ji gelek jî bi navê Tirkîtî van êrişan dan meşandin. Hûn vana çawa dinirxînin? Yanî dema em behsa şerê taybet dikê rastî yek ji êrişên herî dijwar yê ku şerê taybet dimeşandin li ser Rêbertî dimeşandin. Em bêjin tecrîda li ser Rêbertî, dîsa em bêjin şerê taybet yê ku beriya niha em bêjin di aliyê em bêjin Rêbertî nehiştina ku dengê Rêbertî gihiştina gel, dîsa em bêjin qutkirina gel û Rêbertî ji hevdu. Ev bi serê xwe em bêjin beşekî yê şerê taybet e ku heta niha jî mirov dikare bêje di bin wê bandoriyê de yanî hem wek gel em mane hem jî Rêbertî berxwedanekî mezin li hemberî wê da meşandin, hemberî şerê taybet da meşandin. Yanî ji em bêje di medyayên civakî de wisan di aliyê gotin de çiqas yanî ji bo Rêbertî wisan ji bo pêvajoya ku tê meşandin yanî xweşkirina wê dîsa em bêjin xwe weke kesên ku demokrat didin nîşandin ema di pişt perde de dema ku tu temaşe dikî di nava civakê de dema ku tu temaşe dikî di aliyê şerê taybet de bi rastî yanî bandorekî mezin li ser gel dide meşandin. Em bêjin vê dihêlî ku roja îro paradîgma Rêbertî ya ku ji bo biratiya gelan me dît çiqas yanî demê beriya niha de bandorek çawa li ser gel da meşandin. Li Rojavayê Kurdistanê taybet ev da da der di aliyê şerê taybet de. Yanî wê derê de êrişên ku li ser gelê Kurd hatî meşandin, qetlîamên ku hatî kirin yanî hişt ku em bêjin di aliyê şer de ji şerê fîzîkî zêdetir şerê taybet yanî bi cih bibe, bandora xwe pitir hebe. Ji ber ku şerê fîzîkî dema ku tu kesekî em em bêjin tu çiqas biêşînî an tu ji ser cihê wî koçber bikî an jî em bêjin tu di aliyê fîzîkî de çiqas bandorê li ser bikî ema heger ku di aliyê îdeolojî de tu nekarî bandorê ser bikî wê ew kes tune nebe an jî ew civak tune nebe. Lê dema ku di aliyê şerê taybet de di aliyê mejî û di aliyê fikir û di aliyê psîkolojî de heger bandorê bê kirin Kesekî em bêjin di cihekî herî lûks de jî jiyan bike wê ew kes weke mirî bê hesibandin. Li Rojavayê Kurdistanê yanî dijmin zanî ku paradîgma Rêbertî bi cih bûye. Paradîgma Rêbertî yanî em bêjin êdî ketiye ku di nava hemû civakê de wek civak xwe li ser wê em bêjin bi rêxistin dike. Xwestin ku êrîşî paradîgma Rêbertî bikin. Xwestin ku yanî komploya ku di 15 Sibatê de li ser Rêbertî hatî meşandin, xwestin wê komployê nû bikin. Lê ev yanî bi hêza gel, bi tekoşîna gel bi rastî hat vala derxistin. Kesên ku di roja îro de em bêjin li ser medyayên civakî me gava dî jî behsê kir ku dixwazin ku Rêbertî weke kesekî ku em bêjin Li hemberî gelê Kurd em bêjin bêbawerî pêşxistiye yan jî em bêjin yanî tiştekî ji derveyî ku ev bi salan e tekoşîn û berxwedana ku tê meşandin dixwazin ku bi wê rêyê xwe weke kesên ku pêşengê gel bidin nîşan xwe weke kesên ku xweyî vê dozê bidin nîşandan. Ev jî yanî dihêle ku bandorekî li ser civakê bide meşandin. Ema yê ku di aliyê paradîgma Rêbertî de zelal be, di aliyê xeta berxwedanê de zelal be, di aliyê çand û huner û em bêjîn hebûna xwe û parastina xwe cewherî de zelal be, wê nekeve di bin va bandoriyê şerê taybet de. Bi rastî yanî dema ku tu berê xwe didiyê Rêbertî çiqas berxwedanekî li hemberî şerê taybet da meşandin. Çiqasî Rêbertî em bêjin tekoşînekî mezin da nîşandin. Rêbertî çawa yanî em bêjin dibêje pêwîst e hemû gavên hewe li hemberî em bêjin şerê taybet tekoşînkirin be. Ji bona wê çendê yanî weke gelê Kurd jî weke kesên ku roja îro ji li ser vê xetê dimeşin pêwîst e em nekevin di bin bandora kesên ku weke em bêjin weke xêrnexwazên vê pêvajoyê. Ji ber di nava gelê Kurd de jî gelek kes hene ku naxwazin pêvajo bi ser bikeve. Naxwazin em bêjin. Rêbertî di aliyê fîzîkî de azad bibe. Di nava dewleta Tirkiyê de jî, di nava gelê Tirk de jî gelek kesên ku xêrnexwaz hene ku pêvajo bi ser nekeve. Wê di vî alî de em bêjin şerê taybet didin meşandin. Di her alî de yanî vî şerê taybet didin meşandin. Hem li ser Rêbertî jî heta roja îro jî ev şerê taybet tê meşandin. Hem jî li ser gelê Kurd jî tê meşandin. Ema bi rastî yanî bi tekoşînekî ev şerê taybet wê bê Tunekirin wê azadiya fîzîkî ya Rêbertî bi berxwedanekî bê serxistin jî. Belê we jî behs kir di vê dema dawî taybet serê salê ve êrişên ku li Rojavayê Kurdistanê hatine kirin taybetî xwestin di vê wê pêvajoyê de neteperestî enjekteyê gelê Kurd bike. Vê milê de şerekî taybet li ser gelê Kurd hat meşandin ku gelê Kurd bi neteperestiyê pêve bidin girêdan û bi vê şêweyê xwestin li gelê Kurd bide. Lê dema em temaşe dikin li Rojavayê Kurdistanê jî li her çar parçeyên Kurdistanê jî gelê Kurd bi gelên wê herêmê re gelên ji ber ku em zanîn li Rojhilata Navîn de ne gelek tenê li ser parçeyekî xakekî jiyan dike. Bi taybet em bêjî gelê Ereb hene, gelê Tirk hene, gelên Çerkes hene, yê Suryan hene, yên Elewî hene ev ne hemû bi hev re bi sedsala di nava aşitî aramiyê de jiyan kirine ku roja îro pêvajoya ku tê meşandin jî armanc li ser parçeyekî xakekî Gelên biratiya gelan êdî pêş bikeve. Çawa ku ji dîrokê her roja îro gelên herêmê bi hev re di nava aştiyê de jiyan kirî, roja îro de jî bikarin bi hev re di nava aramiyê de jiyan bikin. Taybetî neteperestî ziyanekî û zirarekî çawa dide aşitiya ku dixwazin li herêmê bê meşandin ya ku beriya niha li herêmê heyî îro bi neteperestî vê zivirandine nijadperestiyekî dijberî hevdu. Wek me behs kir ev neteperestiya ku dixwaze enjekteyê gelê Kurd bike zerar û ziyanê wê metirsiyê wê li ser paradîgmaya Rêbertî li ser îdeolojiya Rêbertî çi ne? Çiqa yanî paradîgma Rêbertî yanî bingehê xwe de yanî lihevanîna gelan e, bi hevre jiyankirina gelan e. Yanî ev çi gel dibe bila bibe, baweyekî demokrat, baweyekî her kesekî bi ziman, bi çanda xwe, bi hebûna xwe em bêjin bi hev re jiyan bike. Dema ku cihekî nîjadperestî lê hebe, cihekî em bêjin dagirkerî lê hebe, cihekî ku em bêjin bi hev re jiyan nekirin lê hebe, wê demê mirov nikare wî cihî behsa aşitiyê jî bike. Ji bo ku aşitiyekî mayînde were çêkirin, pêwîst e destpêkê bi hevre jiyankirinekî bê diyarkirin. Bi hevre jiyankirinekî gelan bi hevre bê çêkirin. Heger ku roja îro tenê gelekî tenê jiyan bike, wê aşitiyê bi kê re bike? Heger tu nekarî gelê ku ji derveyî çanda te, ji derveyî nasnama te, ji derveyî zimanê te, ji derveyî netewa te, heger bi gel te jiyan neke, wê demê tê aştî bi kê re bikî? Heger te karî bi kesekî ku ji derveyî çanda te, ji derveyî zimanê te, ji derveyî netewa te, te vê re jiyan kir, wê demê tê dikarî qala aştiyê bikî. Ji xwe yanî roja îro de em dibînin Nîjadperestiyekî yanî muazzam tê jiyankirin. Yanî ev êdî ji netewa derbas bûye, êdî gihiştiye qebîlan, êdî gihiştiye malbatan, êdî gihiştiye yanî ew qas bi bandor hatiye çêkirin ku ew qas em bêjî di nava civakê de hatiye bi şerê taybet hatiye bicihkirin ku êdî tu berê xwe didiyê yanî gundek li gel gundekî nikare jiyan bike. Dîsa em bêjin netewek nikare li gel netewekî an jî malbatek nikare li gel malbatekî ku ji heman gundî ye, ji heman çand e, ji heman em bêjin ziman e jî nikarin gel hev di jiyan ke. Ji ber ku vê nîjadperestiya ku heye vê em bêjin bêbaweriya ku di nava gelan de dayî çêkirin vê rewşê bi civakê dide jiyankirin. Ji bo ku tu em bêjin bi hev re jiyan bikî, bi gelekê re jiyan bikî, bi netewekê re jiyan bikî li ser xakekî her kesekî bi hebûna xwe, bi rengê xwe tevlî wê jiyana civakê ya civaka komînal bibe, pêwîst e em bêjin aşitiyekî mayînde, demokrasiyekî bê çêkirin. Dîsa em bêjin pêwîst e baweriyekî di nava wan de bê çêkirin. Roja îro em dibînin bêbawerî gihişte asta herî jor. Êdî em bêjî Kurd baweriya xwe Ereb nayîne, Ereb baweriya xwe Tirkiye nayîne, Tirk baweriya xwe Kurdan nayîne. Vî rengî yanî bêbaweriyekî di nava gelan de hatiye jiyankirin. Ema di berê de jî yanî çawa ku. bi hev re jiyan dikirin. Yanî di olê îslamê de jî çawa yanî dibêjin her gel pêwîst e bi hev re jiyan bike li ser hebûna xwe, li ser çanda xwe, ola xwe, zimanê xwe. Ema roja îro bi vî şerê taybet re, bi vê em bêjî dagirkeriya heyî re, bi dewleta ku roja îro xwe weke dewlet em bêjî tenê şerê desthiladariyê ku şerê kursî dide meşandin, dixwaze vê desthiladarî û vê bêbaweriya ku heyî di nava gelan de bide çêkirin ku ji bo temenê xwe dirêj bike. Tebî ki yanî dijmin ji çi dike? Dijmin ji yanî niha Em bêjin me behsa aşitiyê kir, me behsa pêvajoya ku heye, behsa demokrasiyê ku pêvajoya ku Rêbertî dayî destpêkirin kir. Belkî yanî di aliyê ziman de dewlet yanî çiqas qal jî bike ema di rastiyê de cihekî aşitî û demokrasî lê hebe wê temenê dewletê jî ne dirêj be. Ji bo wê çendê mirov dikare bêje ev paşdexistin, ev em bêjin Min gavine avidên ku hey dîsa em bêjin bêbaweriya ku di nava gel de dide çêkirin. Tenê dewlet dixwaze ku temenê xwe dirêj bike. Tenê dewlet dixwaze ku civakê berû xwe bikêşe yanî ez ji vê pêvajoyê de me ema gavine avatina wê dibe sedem ku em bêjin Pêvajo were paşdexistin, pêvajo bê sekinandin. Dîsa em bêjin dihêle ku temenê wî dirêj bibe. Ji ber ku dema aştî çêbibe, demokrasî çêdibe, wê demê wê kursî jî nemîne, wê demê wê desthilatdarî jî nemîne, wê demê dagirkerî jî nemîne. Her gelekî bi ziman û reng û dengê xwe wê di nava civakê de, di nava ahengiyekê de jiyan bike. Ema dewlet yanî roja îro de mirov dibîne dixwaze ku vê netewperestî û vê dijminatiya gelan bide xurtkirin ku ji bo temenê xwe dirêj bike. Ev jî tabî kî mirov dikare bêje şerekî taybet e. Pêwîst e her gelek, her civakekî di wê astê de bi ku bizane bila yanî ji bona dewletê kar neke. Yanî ev tiştên ku tên jiyankirin, ev dijminatiya tê kirin, ev bêbaweriya ku gel li hemberî gelan tê dide çêkirin di berjewendiyê dewletê de ye. Ji bo ku em weke civakê civakan li ser xakekî bi hev re jiyan bikî, di nava ahengiyekê de jiyan bikî, pêwîst e em bawerî û yekgirtina xwe û yekrêziya xwe bidî diyarkirin ku em bikarin Li hemberî dewletê bibin xwedî îrade, li hemberî dewletê bibin xwedî vînekî azad ji bo em bikarîn hebûna xwe bidî berdewamkirin. Belê herê dawî dixwazim vê jî bipirsim, bi bandora şerê taybet ya ku li ser pêvajoyê ya ku li ser gelê Kurd tê meşandin, pêvajoyeke her roja îro tê meşandin, çiqas ku dewlet gav neavêje lê baweriya gelê Kurd bi rêbertiya wê, bi hereketa wê heye ku wê Aşitî çê bibe. Taybet xelkê wargehê ji vê pêvajoyê bendewariya we çi ye, hêviyê we çi ne? Mirov dikare bêje rexmê ku ewqas şerek taybet tê meşandin jî hêviyên we û baweriya we çawa ne di aliyê pêvajoyê de? Yani dema roja îro em temaşe dikîn mitîng û festîvalên ku tê çêkirin Mirov dizane ku baweriyekî li hemberî Rêbertî heye. Çi qasî bawerî hêvî ji dewletê nebe jî, ema baweriyek ku ji Rêbertî heye dihêle ku gel di astekî herî jûr de tekoşîna xwe bide xurtkirin. Yanî di astekî ku wê aşitî were çêkirin. Ji ber ku her tim Rêbertî aşitî xwestiye, her tim Rêbertî Yekgirtin û demokrasiya gelan xwestiye. Her tim Rêbertî em bêjîn bi hevre jiyankirina gelan xwestiye. Ji bo wê çendê heta roja îro jî yanî bi baweriyekî herî jûr, bi em bêjî di asta herî jûr de gel ji Rêbertî bawer e, ji rêxistinê bawer e. Ji berxwedana tekoşîna ku dayî meşandin em bêjîn nirxên xwe yên şehîdan, nirxên xwe yên civakê di astekî herî jûr de bi bawer e. Ji bona wê çendê heta roja îro jî berxwedan û tekoşîna wê xurt e. Em bêjin di qadan de jî ev îspat kirin. Yanî li her de li her yanî ji bo her kesê ku ku niha benda azadî û aştiyê zelal kirin ku wê aşitiyekî demokratîk, wê aşitiyekî bi azadiya fîzîkî ya Rêbertî were pêkanîn. Ev ji xwe bersivdayîna wê ye. Em ji Rêbertî bawer in, em ji xeta azadiyê bawer in. Ev bi serê xwe bersivdayînek e. Weke gelê wargehê jî bi salan e çawa ku tekoşîna xwe, berxwedana xwe xurt dike heta roja îro jî. Niha jî weke gel di asta herî jûr de ji vê pêvajoyê bi bawer e. Ji vê pêvajoyê bendewar e ku wê were çêkirin, bi hêvî ye. Ji ber ku di vê xetê de, di vê oxirê de gelek bedel dan, gelek em bêjin zehmetî, zorî, tekoşîn dan meşandin, berxwedan dan kirin û li hemberî wê jî bi xeta Rêbertî ve yanî heta roja îro jî hêja em bêjin di asta herî jûr de girêdayî û bi bawer in. Vê ev gel yanî li bendê ye ku azadiyekî bi rûmet, azadiyekî ku em bêjin Berxwedana ku heta roja îro meşandin berdêla wê girtin, berdêla azadiyê girtin û li ser vî bingehî bi rêbertî yanî bi rêbertî bawer in ku wê vî gelî di kîjan astê de bigire dest, di kîjan cihî de bigire dest. Tenê xeta wa xeta rêbertî ye û li hemberî vê jî bi hêvî ne ku wê rêbertî Ji bona vî gelî jî em bêjin hêvî û baweriyekî mezin bide çêkirin. Belê em gelek spasê we dikin wextê xwe ji me re veqetan beşdarî bernama me bû. Sağ ol spas. Belê binêrin hêja me bi mêvana xwe re li ser şerê taybet û mitîngên ku ji bo azadiya fizîkî ya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan tê lidarxistin nîqaş kir. Bi vê awa em giha dawiya bernameya xwe bimîn di nava xêr û xweşiyê de dem baş.